me pişne merdini maşallah dekak legal me maşallah bu bura mehene ki tezede jî çavre hiştî ev pêşangeha pirtûkên Kurdî ya Mêrdînê jaliyê kê ve tê vekirin û amadekariyê wê çawanin him çavrê dikin ji parçên din jî Kurdistanê weşanxane bên yan nayên kerem ke maşallah. Sîma veyeke bêjim vekirina pêşangeha pirtûkên Kurdî li Mêrdînê cihêtir e ji bajarên din ji ber ku çîrokeke wê gelek balkêş heye ya vekirina vê pêşangehê ez ê van pirsa ji rêveberê pêşangehê yani koordinatorê pêşangeha pirtûkên Kurdî Serdar Gümüş bikim ku ew bixwe di heman demê de endamê komisyona mafên ziman û çandiyê baroya Mêrdînê. Merhaba şteda. Merhaba Musa, mukhiratın sesler çavaratın. Gelek spas ki maliya ve web pırsım. Naha çîroka ve pır balkêşe. Ve çima ev pêşange bi vî awayî vekir. Musa peyama me ev em dixwazin pir zimanî li her derê jiyanê merekarê pêk bîne. Yani pir zimanî li her derê jiyanê li Ankara'yê jî li Şamê jî çawa Erebî zimanekî fermiye Kurdî jî kar bibe zimanê fermî. Li Ankara çawa Tirkiye zimanekî fermî Kurdî jî kar bibe zimanê fermî. Kurdî zimanekî dewlemendê wek zimanê din pîroz e û xwedî dîrok e. Niha dema ku em pêşangeha dinêrin piranî Tirkî Kurdî ne zimanê din hene. Li ya we taybet tenê weşanxaneyên Kurd beşdar bûne bawerin belkî yek du Sûriyan jî. Çîroka wî ji qeyyûma tê ez zanim. Tu karî behsa wê çîrokê bikî? Mamoste ew jî heyî qayyûm wexta fuwara xwe şê kir tenê pirtûkê Kurdî weşanxaneyê Tirkî hatin davet kirin. Lê em wek parêzerê Kurd, parêzerê demokrat me dixwast bi hem Kurdî jî hebe, bi Tirkî jî heyî, bi mêvanê me Sûriyan jî heyî û mêvanê me Ereb jî heyî. Lê gelemperî bi Kurdî ye. Çima Kurdî ev seda sala Kurdî zimanekî qedexeyê em dixwazin vê qedexa li holê rakin. Gelek spas ki maliya ve zor spas henekî agahiya din 28 weşanxaneyên Kurdî. 28 weşanxaneyê Kurdî heye, mêvanê me yê Sûriyanî heye û mêvanê me nivîskarê me Sûriyanî heye, mêvanê me yê Erebî heye û ê bi ser bixwe dijere. Gelek spas ki maliya ve gelek mêvan hene ji ber ku em dema dibêjin Mêrdîn yani bajarê pêkvejiyanê ji xeynê Kurda Sûriyan jî têda dijîn, Ereb têda dijîn ji ber vê yekê jî vekî bajarê pêkvejiyanê tê naskirin ji ber ku şaredarî di destê qeyyûm daye şart û merc û derfet kêmin ji ber vê yekê baroya Amedê înisiyatîfa xwe bikar bibarin baroya Mêrdînê înisiyatîfa xwe bikar anî bi weşangerên Kurd re hatin bihev û ji bo ku rengên weşanên Kurdî jî li bajêr hebe li avahiya xwe de pêşangeha Kurdî ya pirtûkên Kurdî vekirin ji ber vê yekê hinekî balkêşa rastî li gorî rewşê. Merhaba ştera. Merhaba. Çawa ye te pêşangeh çawa dî? Pir baş e kelecaneke anî Mêrdînê em jî wek platforma qada ziman, komela ziman û komela wejekarên Kurd em jî nihaka li ser tevayî weşanxanê xwe em digerin. Em kêfxweşin ku em dîsa hatin gel hev û serkeftinekê mezin em dixwazin û ji tevayî xwendevanan jî em dixwazin beşdar bibin. Cihên baş da yani derfetên baş jî dikaribû çêbiya. Çima wisa salonekê biçûk da? Daha rast derfetê menî got em karibin cîkî hîn berfirehtir saz bikin li dar bixînin ew derfetê me çê nebû şaredariya menî mezin zaten ew qeyyûm hatiye ser me dixwaz got em ser tevayî Mêrdînê navçê wê em bernamekê dewlemend em derxînin lê belê di pêşerojê de em dîsa difikirin ev yekemîn e lê belê hîna rêzikê wê wê çê bibin em tevayî navçê Mêrdînê em dixwazin em mihrîcana pirtûka li dar bixînin. Hem ji aliyê wejehêza ve hem ji aliyê xwendekaran û hem jî di aliyê tevayî qada ziman de ji îro pê di wê bernamê me hîn bêtir bi rêziknamê wê zêde bibin. Gelek spas ki Em jî spas dikin. Navê min Semîre Demirelqut e ez ji ser navê komela wejekarên Kurd nihaka tevayî weşanxana pîroz dikin. Gelek spas maliya ava Sîma dema pêşangeh jî ve pirtûk yani divê bêdengî hebe rastî lê
dema peşangah Kurdî be govenda Kurdî jî lê kêm nabe. Merhaba. Merhaba seçama. Dema dibêjin pirtûk divê bêdeng be wan govend digiran. Em Kurdin, em her daim bileyzim keyf ve şahiye bekirim amza. Yani ev çanda me Kurdiye, dera şahiye ve em ne kayıkha. Dibêje vakti cemi çağ bikayı Kurda, cemi pê dîlanê ancak bikayı Kurda. Çünkü Kurdin kan pêştî tiştî bikine. Gelek spas mali ava ez vê derê nîşan bidim hêdî ez nîşan bidim Sîma Xan ji bo ku xuya bike. Ev der salona baroya Mêrdînê lê li hemû odeyên wê de jûrên wê de weşanxaneyên Kurda dezgehê xwe danîne pêşange di nava avahiya baroya Mêrdînê de çêdibe li dervê jî li holekî de dîsa li derve di hewşê de jî kon hatine vedan ew konên pêşangehê yên weşanxaneyan ez ê wê derê jî hêdî dixwazim nîşan bidim hêdî ji derve ve kan binêrin li wê derê rewş biçawaye yani bi derfetên xwe yên kêm vê pêşangehê vekirine dixwazim bi awayekî rengê Kurdî li nava bajêr zêde bikin zindî bikin ji ber ku şaredariya bajarê mezin ya Mêrdînê qeyyum danîne ser Onzan Ahmed Türk û hevşaredara wê ji kar hatine girtin devrên demîr di şûna wan de qeyyum hatin danîn ji ber vê yekê jî ew derfetên mezin yên ku şaredarî bi xwe vê pêşangehê çêke li ortê tune bû ji ber vê yekê jî baroya Mêrdînê û weşangerên Kurd di nava xwe de bi awayekî înisiyatîv girtin û wek Mewlûda Kurdî jî ve pêşangehekî têr darxistin dixwazin zindî bikin li vî bajarê zimanê Kurdî careke din. İrfan Amîda bimiraye ez ê pêre biaxivim mêvanê rûmetê vê pêşangehê merheba. Merhaba Sirçava. Ser xêrê ve pîroz be. Sağ ol, spas maliye. Dixwazî çi bibêjî peyama te îro çi ye? Sxwazim çi bibêjim yani gelek tişt hem tê gotin hem jî bi rastî jî divê tiştneyê gotin jî tenê ev rewş ev dîmen bi xwe jî têra gelek tiştan dike lê ev bi awayekî li Mêrdînê cara duyemîn çêdibe lê beriya niha hema bigir bi hefteyekê bi qasî hefteyekê fuara pirtûkan hebû li vir dîsa weşanxaneyekê Kurd û nivîskarekê Kurd jî dîsa tune bû ku şaredariyê û perestgavê derê avî bajarê pêkanî bû berê jî dîsa heman tiştkirin yani şaredariya bajarê mezin ku ê qayyum ku fuar dîsa çêkirin pirtûkan û firoşek Kurd weşanxaneyekê Kurd jî tune bû dîsa helwestek hat nîşandan ji hêla baroya Mêrdînê ve û derdorawê İsal jî ev heman tiştkirin ev ji we komilwir jî destnîşan kirdî got ku bi rastî jî parastin û parêzerî ne tenê ew tişt e ku li salonên mehkemeyan salonên dadgehan bê parastin ev jî ev jî parêzerî bi rastî jî parastina çiyê parastina mav parastina hukûqê sosyolojiyekê civakekê bi rastî jî her çi qas kesayet, şahsiyet, akademi, sazî hebin divê diwarê xwe de bi vî rengî serî hildin, bi vî rengî tev bigerin. Heger baroya Kurdî mafê zimanê Kurdî, baroya Mêrdînê ya baroyek, parêzerek mafê zimanên Kurdî bi vî rengî awayekî pratize bike heger tabîb mesela odeyan tabîban mesela TTB ya jî hemû saziyên din heger ji aliyê xwe ve tiştna pratize bikin derkevin dervê wan sînoran hilweşînin wê tiştin jê ji nû ve zîl bidin rast. Baş aslında behsa nivîskariyet te bikim. Hinekî sanki dereng tu hatê bîra wan. Tişnabe yani dereng hatim bir avan ji bo min gelekî ne girîngî bi rastî jî mesela salên notî min dest bi nivîsê kir paşê 2000 salê 2002 Pirtûkamniya yekem çap bû dereng ya jî zû derdê min tu derdê min ku ez bên bîra tu kesî tune bi rastî jî ez vêya ji dil dibêjim rastiyekê Wence çinarekin di nav wêjeya Kurd de çawa? Maliyava mesele ew ku wêje çi qesî tê bîrakê
نویسا کردی و کردیش قصدی بیرا که یعنی عرفان امیدا یا جی نویسکارن دنی قاسی عرفان امیدا جی عرفان امیدا خورتر و برومتر جی د ادبیات کردی ده و د کدا د بر کردی ده اف جی بین بیرا کسیانه بیرا کسی هلبت نگین گله مثلا البت جگر خون تبیرا ما احمد خان تبیرا مروف ملایباتی تبیرا مروف ملای جزیری تبیرا مروف تیم بیرا کردانجی لی مثلا او کبرا سراز دوی کردیش بیرا مروف نچه ادبیات کردی و جا کردیش بیرا مروف نچه بل او بیرا برای عرفان امیدانه بیرا تو کسی gelek spas dikim nana tu dibîra gelek kesedayî mala tava zor spas gelek spas dikim ji İrfan Amîda ra ku ew bixwe mêvanê rûmetê yê vê pêşangeha Mêrdînê rewş bi vê awayê di saetên pêş de careke din em ê dengê ji Mêrdînê bînin ser ekranê.